Li gundewarê rojavayê Kobanê li ber çemê Ferat, pirsgirêka fêrkirin û xwendinê bi temamî çareser nebûye û sedema sereke ji wê diyardeyê re ku hemû dibistan bûne navendên leşkerî ji togeyên Artêşa Azad re, lewra ku mizgeft bûne cihê xwendinê û şagirt tê de fêr dibin. بعد أن جاءت الحروب إلى منطقتنا. Piştî ku şer hate devera me û dibistan hatin wêrankirin, hîn beşekî mezin ji dibistanan amade ye ji bo fêrkirinê. Lê gelek togeyên Artêşa Azad dibistan ji xwe re kirine navend, ji ber vê yekê xwedî zarokan ji me xwestin ku em xwendinê di mizgeftan de berdewam bikin ta ku şagirt ji xwendinê dûr nekevin. أن ندرس هؤلاء الأطفال من أجل ألا يضيعوا. Hejmara qutabiyan li gundewarê Çemê Ferat nêzî 500 şagirt e, temamî wan di mizgeftan de fêr dibin, bi şêweyên xwendinê li ser dema berê, bi zimanê erebî ye ji ber ku piraniya xelkên wê deverê ji pêkhata ereb e. نحن عم ندرس هلا هون بالجامع. Em li mizgeftan fêrkirinê berdewam dikin bi şêweyekî seretayî, ji ber ku materyal negihîştî me ye û tiştê ku em şagirtan fêrî dikin bingehê zimanê erebî ye û bîrkarî ye. Em banga xwe li cîhanê dikin ku bi me re alîkar bin. ان شاء الله بنناشد الجهات المختصه لانه تكون نفتح اعدادي كمان وثانوي. Xwendin li van mizgeftan bi awayekî seretayî ye, ji ber kêmbûna alavên xwendinê û pirtûkan, her wiha daxwaza şagirtan ku dibistanên wan careke din vebin û xwendina xwe tê de berdewam bikin. يريدون نفتح المدارس ونريد Em dixwazin dibistanê me vekin ta ku em tê de xwendina xwe berdewam bikin û pêdiviyên me dabîn bikin ji pirtûkan û pênûsan û lênûsan û çenteyan. Daxwaza welatiyan wê deverê ji Rêveberiya Kantona Kobanê, derxistina hêzên leşkerî ji dibistanan û xemxorî bi dibistanan pêk bê, li gel dabînkirina materyalên xwendinê û mamosteyan ji bo fêrkirinê. Baran Misko, NRT, Çemê Ferat, Kobanê.